Ez Ebdirehmanê Hecî Hesen im. Bêhtirê xwe tê me xuyakirin Tirbespiyê û herêma Tirbespiyê bi navê Bavê Diyar. Ême em ê Cemîya Biratî Xeyrî ya Rojava Fireyê Tirbespiyê. Ji xwe beriya niha beriya 4-5 sala em karê xwe dikin ew jî diriya Cemîya Biratî ya me Almanya. Xortê me ku ji Tirbespiyê koçber bûn çûn Almanya. Feqîr û fuqerayê xwe vê dirê ji bîr nekirin. Saeta xwe ji xwe diriya were dixwazim silaveke germ ji wan rêkim. Camêra ser xwe bêj dikirin heyvana her yekî êgo 50 euro, êgo 100 euro, êgo 10 euro li gorî qeweta xwe li gorî gojê dihat didana hev û ji mer dişiyandin digotina me bidine feqîrê xwe. Em jî li Tirbespiyê diriya me re rê dikirin weke Cemîya Biratî em aîdê wa bûn û em bi navê wa me kar dikir. Ji ber ku camê re qenciya wa bû û me bi navê wa nakê me kar dikir. Li vir divabû em xwe ji qewanînê îdara me zatî rêveberiya me em xwe dernexin. Weke mekteb şûn li munezemat Telba li me kir ku em dixwazin hûn bi rengekî resmî karê xwe bikin û neşata xwe tekmîlê xwe biqedimê necme re ka hûn çi karî dikin. Me rabû ruxseta xwe resmî ji mekteb ji hûn munezemat me derxist û em bi rengekî resmî ev 4-5 mehê me ne em karekî resmî dikin ji selatê xîzaî Ê ku camêr hena ê maldar cema tên diqedimêne ji me re em diriya xwe re em diwezihênin û xêrî wilo carekê duwa em vê jî ji bîr nekin munezemek heye Almanî ya pira aştiyê jî wa jî texsîr neke du defa sê defa pere ji me re dişênin em wa jî diriya xwe re diwezihênin li feqîr û fuqerayê xwe. Hinek ji wanakê heyvana em didine wanakê heyvê 25 hezara li wa feqîrê xwe wa dozihînin û evê dîtirê çi sedeqat bin heta fitrê fitrê xwe Remezanê ji dişêne cem me dibê bidine feqîrê me vê dirê ewlatirin. Ev xortê me cemîya biratî hemû fitrê xwe camêra sihêka ji me şiyên hemû ji pariyê zarokê divê zarokê xwe kêm dikin û ji me dişênin Ji bo xatirê bidine feqîrê xwe vê dirê. Û xêrî wilo niha em ketine merheleke weke hûn zanin Rojava Sihêk astengî ke têre derbas dibe ev êrişên dewleta Tirkê ku bi ser me de tên miletê me gelek koçber bû bilaxes ê menteqa Serkaniyê û gê Girê Spî û heman demê de hinek ji yê dora Gundê Til Temir. Me rabû çi kir? Me kir ev kirine ewlewiyat ji xwe re. Eno em vanakê bêhtir arîkar bin buara me xwe gihande wanakê jî hinek li vê derê jî û hinek di medresa medarisê Girkê Legê de jî me çû me xwe gihande wanakê me xwe gihand diriya mekteb şûn munezematiya wê derê re jî me meyzan pêtiviya haceta wa bi çi ye bêhtirê xwe. Em wextê me duwî wet'î dawdiyê me meyzan elhamdulillah xwarin mutwefir bû. Betanî, doşek tiştê wilo mutwefir bû miletê me wellahî gerek em spasiya miletê xwe jî bikin miletê me filan jî miletê me fîdekar e. Texsîr nekin her yekî bi wacibê xwe rabû. Saeta we xweş. Me meyzan bi haceta weke ereb dibêjin tedfîa ya soba û mazotê û va tiştê wilo. Me rabû me êmey cemîya biratî dîsa meblexeke baş pere ji me şiyandin. Me xwe da ber soba haliyen me dor 150 sobî me kiriye weke cemîya biratî ya xeyrî ya fir'ê Almanya ji me rê kirin de em ji wana kêra Penaberê xwe yê ku hatî vê mintiqê em li wa biwesînin her yekî ji wa sobekê û haciyatê wê weke lûla malûla û boriya va tiştê wilo xêrî wilo me dît ku em heta belkî mumkin e firaxê wa jî ê mazotê me mazotê jî nebin bermîlê wa nebin xizanê wa nebin me rabû her yekî çar dembol jî me ji wa re kirîn em ê her yekî çar dembol ji war dagirin mazot. Her malekî çar dembola dinawa û soba dinawa. Ev niha gava ku em tê de me dest me dest vê kiriye. Em vê vê nakê wezeyên. Di heman demê de doh hinek cil jî ji me re hatin ji bi taybet ji bajarê Bremen. Ew jî gotina me ji bo xatirê hûn bidina. Xelkê me yî penaber û xelkê me yî feqîr ê ev zerfê hayî nexweş bi ser wa de hatî ew jî gihane cem me heta niha hê em li benda wê ne heta mezdera wê jî nas bikin. Camêra enwan kamil şandiye û ewsaf mezbût şandiye bes me weke mezder hê nas nekiriye kî ê ku ji me rê kirine. Em benda wê ne jî û ev haliyen me xwe daye ber înşeallah Xortê me gotina em li ber miletê xwe sekinîne bi haceta çi bin, pêdiviya çi bin, em li ber wa sekinîne û em goş goştê laşê xwe kin em ê ji war şiyênin. Ev xortê me yî ê berê ê me yî futbolê bûn, ê vê derê Tirbespiyê bûn, hemû nas bûn. Yanî ehlê Tirbespiyê teva we nas dikin. Bi dehê însanan e li wê derê. Yanî heta ji xwe jî dine hev û ji kesê ji wa nas dikin jî di riya xwe re ji wa jî dine hev. Çalakîke wa çêdibê, daweteke wa çêdibê. Yanî me jî dine pêş de dibê vex feqîrê xwe ji bîr nekin. Di daweta de, di eza de, di hemû tiştî de Cihê me tê de heye. Camê re texsîr nakin. Ez gelek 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 spasiya we dikim. Ez dikarim niha destpêkê vanakê ji te re bêjim. Haliyên gevayê me ev in.